Pêşmergeyên xwebexş jî hebûn weke Doktor Silêman ku bi xwe ji Bakurê Kurdistanê ye, ji Ewropa hatiye, tevlî pêşmergeyan bûye û li Şengalê di pûçkirina otomobîlên DAIŞ yên bombekirî de, her wiha di eşkerekirina kargehên bombeyan de yên DAIŞ'ê roleke gelekî mezin lîst û hate naskirin. Ew niha mîvanê min e li stûdyo. Doktor bi xêr hatî. Spas. Belê. Berî bibî pêşmergeyekî xwebexş li Başûrê Kurdistanê tu fermandarekî bilind yê gerîlayan bû yanî ez vê bêjim. Dixwazim berî vê pirs bikim te çawa cesaret kir ku tu wan têlan qut bikî û bi rastî jî xetereke gelekî mezin bû. Ewil ez spasî ji bo kanalê Rûdaw dikin. Ewro derfet daye me ez beşdarê ew program bibim. Yek du tişt pêwîstiye ji bo ew tişt ew kar bike. Yek li em dibê bîsporî, du cesaret. Bîsporî meriv dikare fêr bibe, cesaret daha zêdetir ez dibêm Peşmerge pêşê mirin e. Wextê meriv rastî maneyê peşmerge bizane ew kî ye, peşmerge rastî gereke eger rastî kî kî peşmerge ew tirs cem min tune. Tirs cem te çênebû dema te ew qut kirin Hiç tune. Hiç tune bû. Na. Na ew tiştê herê normal be. Bawerim şoley tu dava zêdetir giran e. Ber yanî Berê doktor, berê tu di nava gerîla de fermandarekî paye bilind bûyî. Ez vê jî bêjim Doktor Silêman bi xwe Zaza ye lê bi kurmancî diaxive. Yani em Zazakî ez nizanim ji ber wê Kurdiya kurmanciya te dikare hinekî zayîf be. Doktor te li di nava gerîlan de xort û keçên Kurdên Rojavayê Kurdistanê dîtin ku di na li Bakurê Kurdistanê gerîlayên PKK bûn. Li Başûrê Kurdistanê jî bi taybetî li Şengalê Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hene. Te her du alî dîtin. Dikarî muqarineyeke çawa bikî di navbera her du aliyan de? Aliyê cesaretê farqê wan tune bû. Rastî pêşmergeyê Rojava cesaretê wan pir pir berz e ama aliyê xwest em ê xwestikê şer parastinê axê rastî ez Peşmerge daha zêdetir me moralê berz me dît. Çunke ew dixwaze biçe axê xwe Rojava biçe Rojava axê xwe biparêze. Çunke welatparêzî tiştkê vala nîne. Welatparêzî parastinê malbatê xwe ye, cîranê xwe ye, ewik nas e. Ji bo ew ê me ew dîtî kê rastî peşmergeyê Rojava bi moralê berz dixwaze yanî şer dike, dixwaze ew ew tişt Rojavayê Kurdistanê Dikare diktor, dikare yanî te dîtin, te praktîke dîtin, tecrübe te ya eskerî jî heye. Ew pêşmerge dikarin biçin Rojavayê Kurdistanê jî biparêzin, şerê DAIŞ'ê bikin û bikaribin yanî wê parastinê jî daîmî bihêlin. Ez bawer im, yan bawerê me 100% e, ew peşmerge dikare biçe axê Rojavayê Kurdistan biparêze. Rastî ew er neçe heqsizê ye. Çima? Niha îro Şengalê em dibê beşekî siyasî dibê kî em dixwazin wir cê bigire. Ama Rojavayê Kurdistan beşekî siyasî pek ye dibê kî Dijî yek YPG em dibê ew ê din kes nikare li wi derê wekî leşkerî em dibê wekî peşmerge wi derê cê bine. Ew heqsizî ye. Çünkü wextê wisa ye gereke Başûrê Kurdistanê wisa be. Çima em Başûrê Kurdistanê Em dibe hê peşmergeyekî li giredê hêzê cuda cuda ye dikare şer bikit, çima Rojavayê Kurdistanê nikare. Ji bo ew ê ew însanê ew em dibe peşmergeyê Rojava dixwaze malbatê xwe biparêze, axê xwe biparêze. Îro êrîş ser axê wan heye, malbatê wan heye, heqê wan heye biçe wekê hêz, wekê fewc wi derê şer bike, gereke ew derfet en dawî vebibe. Venibe muşkiley wi derê hal nabe. Ez diberim bi rê demokratîk rê na. Wexti. Ez wisa difikirim. Belê. Doktor tu li Ewropa bûyî? Tu li Ewropa dijiyayî? Û yanî çawa hate bîra te tu ji dev ji wir berdî werî vê derê bibî pêşmergeyekî xwe bexş? Ez ê ez her tê wextê meriv yanî em dibê herê basît bifikire. Welatparêzî Parastinê welatê welatê xwe ye. Ez wekî welatparêz wextê welatê min bin êrîş be nikarim wê derê bisekinim. Gereka werim li welatê xwe welatê xwe biparêzim. Sal û sê mehê ez li Kurdistanê şerê dijî şerê DAIŞ em ê ne nav şerê DAIŞê dijî DAIŞ şer dikim bi hesabê xwe rastî Biraderkê em nasim piştgiriyê me kiriye lê weke hikûmetê weke em dibê rê fermî piştgiriyê me nehatiye kirî. Ew hêzik e nav de ye. Navê wê li Mêxferê Nawaran li ew ê em dibê cephê Başiqa li hêza Agirî serpiriştiyê wê Lokman Şerefxanî dike. Ew iz weke me. Salkî sê mehê ye wekî peşmergeyê xwebexş fewcê em wi derê me piştgirî nehatiye kirin. Çekê wan tune, kêm e ama rastî ew ê şerê Şengalê hat der hat xolekî ew peşmerge wextê piştgirî bê kirin rastî dikarî herê encamê bilind, encamê serkeftin bikire. Gelekî spas Doktor Silêman Pêşmergeyê xwe bexş mîvanên bûyî. Ez spasê we dikim. Spas.